Dem baş zarokên delal, dema we bi gul û rîhan bê, ez Aliye Mihemed Bare me û di xelekeke nû ji koşeya Keskesor. Niha zarokên delal, em ê guhdarî çend zaroka kin kayê çê li ser tiriya bêjin. Tiriyê me hene, ewilkî kesk in, heta çê dibin. Gelekî tema xweş dibe. Raşt di piştre min hat dikim me hûn jî ez gelekî hişyar dikim. Ez hiştirî nakim. Wextê ez wa bikim sîskê wa min bernanîn de. Ji ber wile hiş wa nakim. Tiriyê me hene, ez hiş pelê wa dikim. Wextê em dikine mehşî, bes ez hiş tiriya nakim, tema wa nexweş e. Zarokên delal tirî yek ji wan fîkiyê herî giring e û gelek rengê wan hene weke spî û kesk û reş û herwiha sor. Û dema ku mirov tirî hişik dike dibê mehûş ya ku gelek sûdeyên wê jî hene. Û di nav tirî de Serê sedê 95 ji wezna wê av peyda dibe û heft gram ji glukoz an ku şekirê tirî û yek gram rûn û 16 gram kerbohîdrat û nîv gram protîn û herwiha potasyum û fosfor û hedîd û hinek vîtamîn û yên herî giring vîtamîna A û B û C û yek ji sûdeyên tirî Dexta mirovan kêm dike ji ber ku rêjeke bilind ji potasyum di nav de peyda dibe. Dibe ku mirov wan gelek caran bişû berî dest bi xwarina wan bike. Û niha zarokên delal ji we re çîroka Morîstan û lawê piçûk bêjim. Hebû tunebû. Rojekî ji rojan laweke piçûk hebû. Lawê piçûk rojekî ji rojan Rûniştîbû di bin dêliyê de ya ku gelek tirî pê ve hebûn û çavdêriya wan morîstana dikir yên ku bi rengeke yekrêz de dimeşiyan. Bi demekî de lawê piçûk raman bû. Û xwe li ser kursî hilavêt û libeke tirî ya herî mezin jê kir û avêt bara wan morîstana. Ew liba tirî weke gokekî çû ber wa sekinî. Morîstaneke piçûk ji wan morîstana nêzîkî wê li ba tirî bû û dora wê re zivirî weke ku ew li peykelekî binerê û bi demekê gezek lê da û kişand û kişand lê nikarîbû wê li ba tirî ji cihê wê rakê. Morîstana piçûk çû cem hevalên xwe û tama şîraniyê devê wê de bû. Ji wan re got, Werin pey min werin, min kenzek dît. Hevalên wê gotin, Çê, kenz? Morîstana piçûk got, Erê erê, çiyayeke mezin bû û tijî şekir bû. Di wî demî de hevalên wê pey wê çûn. Û dema ku gihan nerîn ku va tiştek nîne. Ji ber ku lawê piçûk yê ku ew li ba tiriya mezin jê kirî û avêt cem wan murîstana rakiribû ji wê derê. Di wî demî de wan murîstanan ji murîstana piçûk re gotin, Kanî ew çiyayê şekir ti derawa dikê ne? Û piştre dev berdan û çûn, çûn, çûn. Murîstana piçûk ma wê derê, çû û hat, lê mixabin wê tiştek nedît. Dema ku nema karî bimênê li wê deverê vegera, berê pişta xwe da wê derê û çû. Di wê demî de Lawê piçûk raişte wê li ba tiriya mezin û careke din deyna wê derê. Murîstana piçûk li pişt xwe nerî ku va li ba tirî ye, matmayî ma. Dîsa bi lez û bez çû cem hevalên xwe. Ji wan re got, Vegerin, vegerin! Wan Murîstanê dî piçkî fikirîn nûka pey hatin û dîsa bi carekê dîtin ew der tiştek lê tune ye. Murîstana piçûk başûr bakur fekir û rondik ji çavên wê dihatin xwarê û digot, Bi Xwedê bi Xwedê li vir bû. Ez darewa nakim, lê belê mixabin hevalên wê jê bawer nekirin û hemûa bi hev re rabûne Morîstana piçûk û jê re gotin dema ku yek darewa bikê wê lê danê bixwê. Lawê piçûk xemgîn bû ji ber ku Murîstana piçûk tadariyê dixwê û zanî ku heneka wî gelekî giran e. Di wê demî de raişt wê li ba tirî û danî ber wa. Wan Murîstanî dî bela xwe ji Murîstana piçûk vekirin, nêzîkî li ba tirî bûn û jê re gotin, Li me bibûre, axaftinê te rast bûn, tama wê gelkî xweş e, weke şekir e. Di wî demî de hemû Murîstanê piçûk xwe dora li ba tirî kom kirin û raiştinê de da ku wê bin Mîristanê devera ku ew lê dijîn. Rabû Murîstana piçûk gote ji wan re, Bihêlin em wê nabin, pêwîstiya me jê re tune ye. Heta ku ew çiyayek ji şekir jî bê û piştre li lawê piçûk nerî û gelekî jê aciz bû û dîsa vegera cem hevalên xwe û bi hev re hemû çûn Mîristanê. Belê zarokên delal em gihan dawiya çîroka xwe xêr û xweşî li guhdaran barî ta çîrokin dî bimên di xêr û xweşiyê de.